Ev hêzên hikûmeta Sûriyê ji roja 23 Cotmeha 2019 ve li gor rêkeftina Rûsya û Tirkiyê li ser sînorê hevbeş di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de cih girtine. Tora Medyayî ya Rûdawê zanyariyên hûr derbarê xalên hêzên Sûriyê û dabeşbûna wan bi dest xistine. Hêzên Sûriyê li herêma Cezîrê ji rojhilatê Dêrikê û heta Til Temir cih girtine. Du xal li Dêrikê, du xal li herêma Aliyan û Tirbespiyê, çar xal li Amûdê li gel du xalên Rûsî, çar xal li Dirbêsiyê li gel yek xala Rûsî û heşt xal li Til Temirê. Çekên hêzên Sûriyê li vê navçeyê sivik û navincî ne. Li herêma Kobaniyê û Eyn Îsa 14 xalên hêzên Sûriyê hene. Heşt xal li Kobaniyê û şeş xal li Eyn Îsayê ne. Li her du herêman çekên giran weke tank, avêjerên rokêtan û topxaneyê bi destê hêzên Sûriyê ne. Ebû Tewfîq El-Dêrî ku koordînatorê Artêşa Azad e, ji tora medyayî ya Rûdawê re got ev hêzên hikûmeta Sûriyê li navçeyê nikarin rûbirûyê êrîşa Tirkiyê bibin. Hêzên rejîmê nikarin ber êrişeke Tirkiyê bigirin. Ev tenê gotin in ji bo hundirê Sûriyê, da ku bibêje rejêm berevaniyê ji ber axa Sûriyê de dike. Tişta bûyî ew e ku rêkeftin di navbera her du dewletên dagîrker de çêbûye, Tirk ji aliyekê ve û Rûs ji aliyekê din ve, di çarçoveya nexşeyên ku rêkeftin li ser kirine. Rejîm tenê pasavan û çete ne, wê li wan navçeyên ku rêkeftin li ser wan hatiye kirin bên bicîkirin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên agehdar bi dest xistine, Hejmara tevahiya hêzên Sûriyê li xalên sînorî li her du herêmên Kobaniyê û Cizîrê derdora 1200 serbazî ye, jê nêzî 350 serbazî li herêma Kobaniyê ne. Her xaleke serbazî ji derdora 18 heta 30 serbazî bi fermandariya efserekî pêk tê. Hisên Umer, Rûdaw.